Roja Şemiyê ji du hezarê zêdetir mî li ser kolanên Madrîdê bi festîvalek bêhempa ya her payîz li paytexta Îspanyayê çêdibe xweya kir. La Fiesta de la Trashumância festîvalek gelek kevnar e. Ev tora dîrokî demekî dirêj hatibû jibîrkirin lê di sala 1993 ya da hat vejandin. Ev festîvala rêwîtiya şivanan nîşan dide ku dema ew pezên xwe ji bo zivistanê dibin mêrgên germtir. Govendkar û sazbend bi kincên xwe nê reng û reng yên herêmî hevalbendiya wan dike. Wek beşek toreyî bajarvanê Madrîdê xêrhatina şivanan û pezên wan dike û destûrê dide ku ji hundirê bajar ve derbaz bibin. Ev 600 sal e ku cirkî monarşiya Îspanyayê destûr daye şivana ku pezên xwe bi demsalî veguhezînin ku car caran riyan wan ji nava bajarok û bajaran jî derbaz dibe.